Dem baş temaşevanên hêja. Dîsa bi bernameyê Kurdvîzyon ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka em bi we re ne. Di Kurdvîzyona vê heftê de em ê jimareke raport û hevpeyvînên ji Amerîka û ji Kurdistanê ji we re pêşkêş bikin. Dem baş temaşevanên hêja. Serokê Amerîka Trump cara yekem serdana derveyê welat kir. Trump di destpêkê de serdana Erebîstana Siûdî kir û axaftinek gelek dîrokî jî pêk anî. Paşê berê xwe da Îsraîlê û bi desthilatdarên wî welatî re hat ba hev. Trump di dawiya serdana xwe de yê li Watîqanê bi Papa re bê ba hev. Serokê Amerîka Donald Trump di qonaxa siyê ya seredana xwe bo derveyî welat gehişte Vatîkanê û digel Papa Francis, Papayê Vatîkanê kom bû. Di yekem seredana xwe bo derveyî welat Serok Trump sengî xiste ser welatên pîrozên her sê olên Îbrahîmî, Misilman û Cihî û Kristiyana. Û li Vatîkanê hevdîtina Serok Donald Trump û Papa Francis zêdetir bi merema aştîbûnê bû piştî daxuyaniya Serokê Amerîka derbarê avakirina dîwarekê di navbera Meksîk û Amerîka û rêberê olî yê Katolîkên cîhanê pisyar kirî erê avakirina dîwarekê hember derbasbûna koçberan digel bihayên ola Kristiyana rêk dikevin? E poi una persona che. Ew kesê hizra avakirina dîwaran li her cihekî bike û piran ava neke, ew ne Kristiyan e. Lê Serokê Amerîka bersiva Papayê Vatîkanê bi tundî da. Şerm e bo rêberekê olî gumanê bêxîte ser baweriya kesekî, ez serbilind im ku ez Kristiyan im. Li heftiya borî û li demê seredana Papa Francis bo Portugalê daxwaza aştiyê kir. Sempre. Her dem hindek dergehên vekirî hene, girîng e em li wan dergehan bigerin. Li ser mijarên hevbeş biaxivin û berew pêş biçin. Donald Trump yekem serokê Amerîka seredana dîwarê nasiyar bi dîwarê Rojava ya here pîroz li dev cihiyan biket. Serokê Amerîka têkiliyên qayîm digel Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu yê teng û hêvî diket wan têkiliyan bo danûstandinên aştiya Rojhilata Navîn û dijî têrorê bi kar bînet. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu pesna helwîstê Amerîka hember Îranê û hevalbendên wê da. Ez dixwazim tu bizanî gorîna siyaseta Amerîka hember Îranê çend dilxweşî ye bo me. Ez dixwazim tu bizanî em çend rêzê li biryara te ya jîr derbarê bikarînana çekî kîmyawî li Sûriya digirîn. Her wesa em sipasiya tevlîbûna Rêberatiya Amerîka di pirsên Rojhelata Navîn dikeyn. Digel pêşwaziya germ nakokî di navbera Amerîka û Îsraîlê li ser avakirina akincîgehên cihyan li deverên Filistîniya ser hilda, lê her du rêber hev rabûn derbarey gefên Îranê. Together we can work to end. Em bi hev re dikarin karî bo bi dawîînana tundûtîjiyan li Îsraîlê û tevaya cîhanê bikin û ya here giring Amerîka û Îsraîl yek deng in û rê nadene Îranê çi caran çekê navokî bi dest bixîtin û divê Îran piştevaniya xwe bo terorîstan dawî bîne. Û bi heman zarave li Erebistana Siûdî û li hevdîtina rêberên 54 welatên Sunne, Serok Donald Trump sengî xiste ser rolê Îranê di nearamiya Rojhilata Navîn de û rêberên misilmanên Sunne han dan bo pêkînana hevpeymaniya dijî wek ku ew dibêjit Îslama radîkal. From Lebanon to Iraq. Ji Lubnanê bo Iraqê û bo Yemenê, Îran diravî û çek û rahênana terorîst û û komelên çekdar û komên diyên terorîst dike ku nearamî û tundûtîjiyan li tevaya herêmê belav dikin. Bo dehan salan Îran agirê taîfgeriyê li Rojhilata Navîn gur dike. Li dirêjahiya seredana Serokê Amerîka bo derveyê welatî wê berê xwe bite Belcîka û li kombûna NATO û li dîfra li kombûna G7 li Îtalya amade bit. Ev geşte li demekê det rêveberiya Serok Donald Trump rêbirî çendîn astengan di nav welatî dibe. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Serokê Amerîka Donald Trump ku seredana xwe ya yekê ya derveyê welat didomîne, li Brukselê bi rêberên endamên NATO hevdîtinan bike. Hinek ji van welatan ji daxuyaniyên Trump nerazî ne ku gotibû divê Amerîka pêdaçûnê li ser pêgiriya xwe ya NATOyê bike. Berpirsê Ofîsa Dengê Amerîka li Qesra Spî Steve Herman ev raport şandiye. Serok Trump guhertina ji dil derbirî piştî kombûna li gel Sekreterê Giştî yê NATO meha borî. I said it was obsolete. Min got kevnar e, lê nema wiha ye. Di helmeta hilbijartinan de Trump endamên NATO nîgeran kirin dema wî soza helwesteke veqetî ya niştimanî da, lê hin çavdêr dibêjin ew tiştekî ne realîst bû. He was pretty ill informed. Ew berê ne pir agahdar bû. Ne diyar e ew îro çend agahdar e. Lêre zehmet e Emrîka hevalbendekî piştguh bêxît ku di eniya pêşiya siyaseta ewlekariya niştîmanî de ye ji sala 1949 ve. Mezinên rawêjkaran dibêjin dê Trump vê namê bibe Brukselê. President Trump understands that America first. Serok Trump têdigihe ku dayîna Amerîka ya pêş nayête wateya Amerîkayeka bi tenê. Li tirsî vê yekê dayîna pêşa berjewendiyên Amerîka tê wateya bihêzkirina hevalbendî û hevkariya ku dê alîkariya me biket û desthilata xwe berfireh biket û ewlehiya xelkê pêş bixe. Lê Trump rij de li dor xalekê, ew e ku hemî endamên NATO bi awakî yeksan vî barî hilgirin û sozên xwe bi cî bînin li dor terxankirina du ji sedî ji dahata niştimanî bo bûdceya wan a leşkerî. Rastî pirsyar ew e encamên wê weberhênanê çi ne? Û pişt re me pir tişt hene divê em bikîn. Wan nû dest bi weberhênanên pêwîst kirine. Û pişt re bêguman divê tu van hêzên niştîmanî hemûyan bikeye yek hêz û tevlî yekîneka yekgirtî bikî. Piştgirên NATO dibêjin lê gel dijminahiya bêhtira Rûsya ji hevketina Rojhilata Navîn û helmeta berdewama dijî terorê li Efxanistan û deverên din, hevalbendiya berevaniyê pêwîstiyek e. Ew hêvîdar in serkirdeyên din li kombûna Brukselê karibin Trump bi vê yekê razî bikin. Di demên dawî de gelek raport di medya Amerîkî de belav dibin ku Serokê Amerîka Donald Trump ji karbidestên payebilind yên îstîxbaratî xwestiye ku peywendiya navbera kempeyna wî û Rûsan înkar bikin. Raportên vî rengî rojava Kongresê ya Sêşemê bû lê qanûndanerên Amerîkî ti nîşane nedane ku ew ê ser mijara mudaxilîya Rûsan ya dijî hilbijartinên seroketiyê bigirin. Berevajî wê şêwirmendê giştî ye Nû destnîşankirî Robert Mueller lêpirsîneke nû ya berfirehtir daye destpêkirin ku seranser Wezaretê Dadê cî digire. Gelo rola Rûsya li ser hilbijartina serokatiya Amerîka hebû an na? Ev pirsa he di seranserê Washingtonê de hîn babetek herî giring e. Ji kardûrxistina serokê FBI ev pirs û guman kûrtir dike. Qasî Trump ji ber çendîn serdana dervê Amerîkayê ji rojava Washingtonê di derbarê gumana hilbijartina serokatiyê de gelek mijûl e. Serok Trump û endamên kabîna wî li Erebistana Siûdî bi şûrên merasîmê dîlan dikir. Di demekî de Koşka Spî hewl da pirsên xwe biket li ser nûçeya New York Times belavkirî ya dibêje James Comey yê dîn e û got ew fişara FBI ya derbara Rûsya hinekî kêmtir bûye. Nayê bîra min serok çi gotbû. Ya ku New York Timesê de hatî, min ne bawer e nivîsek rasterast be. Rawêjkarê Ewlekariya Niştîmanî HR McMaster amade bû demê Trump digel Wezîrê Derve û Balyozê Rûsya kom bû. Di bernama ABC ya This Week çend pirs hatin kirin ku rast e Trump digel dîplomatan axiftiye li ser peywendiya Rûsya di hilbijartinê de, lê McMaster xwe ji van pirsan vedizî. Mebest jî ew e bêje, ya ku dixwazim bikem derbasbûn e ji hemû dengûbasên Rûsya heta ku em bikarîn delîvekê hevkariyê bibînîn. Vekolîna mijara Rûsya lawaztir nabe. Berevajiya wê, ev vekolîn xurttir dibe. Piştî ku şêwermendekî taybet hat destnîşankirin ku desthilata wî heye ku lêpirsîna ji kar derxistina komî bike û vekolîna sedemên rastîn yên dûrxistina wî bike. Em nizanin ku ji aliyê kesên nêzê Trump ve bi zaf hebû ev lêkolîn bihête girtin. Gelo Comey ji karê xwe hat dûrxistin heta ku vekolîn bi dawî were, em ê di rojên pêş de vê bibînîn. Raportên mîdya dibêjin berê Comey li ser kar hat derxistin, wî hin not nivîsîbûn ku Trump ji wî xwestiye vekolînê hember şêwermendê neteweyî Michael Flynn sist bike ku rast be Komîteya Kongresê daxwaza vegerandina wan nivîsan dike. Kesê ev raport nedîtine, ez nizanim li kî de ne. Ez nizanim ku hene, lê piştrast bin em dû wan diçên. Ez bawer im ev raporte dê alîkariya me ket rastiyê vebînîn. Divêt em rastiyê têbigehîn ka veşartin di vê derbarê de hebû an ne. Karmendên rêveberiyên berê jî hinek peyam hene. Hêvîdar im kêmtir pirsgirêk ji Koşka Spî derkevin. Em pêdivî bi medya ne, da stresa me kêmtir be. Tê çaverêkirin Comey bi xwe di çend hefteyên din derkeve pêş Kongresê û şahidî bide. Rojnamevan û wênegirê Fransî Mathias Depardon ji heştê Gulanê vir ve li Tirkiyeyê girtiye û heta niha sedemeke fermî li ser girtina wî nayê zanîn. Rojnamevanên bê sînor, Federasyona Rojnamevan Ewropî û nêzîkî 20 rêxistin û rojnamevanên navdar bi daxuyaniyekê hevbeş daxwaza azadkirina Depardon dikin. Em li gel berdevkê Însiyatîfê Rojnamegerên Azadî li Amedê Heqî Boltan re li ser rojnamevanê girtî peyivîn. Agahiya ku me girti ji vir 18 roj berê li Hesenkêfê li Batmanê Darportor hate girtin û ew ji bo ku bê dersînorkirin wî birin Gazianteba Tirkiyê yanê Dîlokê û anha li wê derê navenda penaberan a dersînorkirinê de tê girtin. Ev 18 roja anha li wê derê ye. Baş e, karbidestên Tirk çi sedem nîşan didin ji bo girtina wî? Sedem Heta anha di raya ewkê di çapemeniyê de tiştekî aşkera nebûye lê em ji tecrûbên xwe zanin ku dema rojnamegerên ku biyanî tên li Tirkiye û Kurdistanê xebata dikin çi wênekêş çi jî em bêjin lêkolîner û em bêjin rojnameger haletî tên girtin û tên dersînorkirin. Baş e çima birêz Depardon Ji Entabê hatiye veguhastin. Te got li Hesenkêfê hatiye binçavkirin. Ji ber ji ber ku li li ewkê li li Ent li Batmanê li Hesenkêfê navenda penaberan a dersînorkirinê tune ye, ew rakirine birine Dîlokê Entabê li wê derê di bin çav de tê girtin û li gorî agahiyê ku derketiye jî anha ji bo serbest bê berdan di greva birçîbûnê de ye. Baş e, Te jî hinek bi kinî behs kir, ez dixwazim biçek fireh bikî. Di demên dawî de bilî rojnamevanên xwecihî, rojnamevanên biyanî jî dibin armanc. Rojnamevanê New York Times destûr nehatibû têkeve Tirkiye, nûçegihana Wall Street Journal hatibû dersînorkirin, nûçegihana Die Welt ya Almanî niha girtiye. Çima ew hinek em bêjin giwaştin li ser rojnamevanên biyanî jî zêde bûye? Daxwaz ew e ku dengê ku li Kurdistanê û li Tirkiyê hene, nûçeyên ku agahiyên ku hene di raya giştî de neyê parvekirin, di raya cîhan de neyê parvekirin û evan hevalên nûçegihanên ku rojnamegerên ku ji derve tên jî weka ajanên navneteweyî tên hesibandin û hema ketina Tirkiyê de jî an jî kesê ku taybetî tên Kurdistanê digerin Ewana demildest tên girtin û ji bo dersînorkirin bên dersînorkirin jî ewana hema radikin navendên penaberan ên dersînorkirinê û dişînin. Baş e, te got tu yek ji wan kesan î li gel Mathias Depardon peyivî ye. Di hevdîtina we de mijar çi bû, we li ser çi axivî bû? Ew roja ji xwe me di rapora xwe ya sala mehane ya binpêkirina mafên rojnamegeran parve dikirin, ewî nûçeya me şopande. Piştî nûçeyê li gel min û li gel Bêrîtan Can Özer hevpeyvînekî kir. Pirsên ku ji min kir taybetî ji bo Cemiyeta Rojnamegerên Azad ku a me bê sedem ku hatibû girtin, Ewa pirsana taybetî ji me kir û tay pirsên dinê jî rojnamegerî li va dere dişi çi şert û mercî de tê kirin û zext û zor li ser we heye tune ye, çend rojnamegerên ku endamên we nin hatine girtin di bin çav dane. Ewana ji me pirsîn me jî. Netewên Yekbûyî her sal di navbera 17 û 31 Gulanê jimareke bernameyên taybet li dar dixe ku kêşeya kesên hindabûyî bîne rojevê. Li Amedê jî Komela Mafê Mirovan û malbatên kesên hindabûyî hîn bername pêk tînin ku bala bîra giştî bikişînin ser vê mijarê. Xircan Farqîn ev raport amade kir. Komela Mafê Mirovan li Amedê çendîn bernameyan li dar dixe ji bo kesên ku dema hatine binçavkirin û hatine windakirin. Gelek caran kiryarên kuştinên bê serûber an kesên ku dema binçavkirinê de hatine kuştin kujerê wan dibêjin bi erka dewletê ew kiryar pêk anîne. Ji ber hindê heta niha li dijî hêzên ewlekariyê polîtîkaya cezakirinê neketiye meriyetê. IHD îdia dike ku windakirina bê serûber çawa weka polîtîkayek sîstematîk hatiye kirin, cezanekirina kiryaran jî dewamiya vê polîtîkayê ye. Endamê Rêvebiriya IHD'ê Avûkat Hasan Yalçin dibêje li Tirkiyê hiqûq ji bo windayan pêk nayê ji ber sedemên cuda. Kesên ku me bêje di bin çava de hatine wendakirin û ku tu aqibeta wan li ortê nebe ya jî dawiyê derketine, mezelên wan derketine, gorên wan derketine. Yanî dora 110 kes em dibê wenda. Ema xeynî wê ê ku me bêje faîlî meçhûl hatine kuştin, înfazên der hiqûqî yanî vana bi hezara derbas dike. Îhade dide xuyakirin ji bo edalet pêk were divê aqûbeta kesên winda were ronîkirin, hêzên ewlekariyê yên ku bûne sedema van kuştinan werin eşkerekirin û cezakirin, hemî arşîvên dewletê yên derbarê windayan de jî ji raya giştî re were vekirin. Lawê Remziye Bayram, Şîrîn, di sala 1992 yan de li gundek Pasûra Amedê hatiye desteserkirin. Ji ew rojê heta îro tu esehî ji Şîrîn nayê sendin. Şîrîn li gundê me li Temira hûnda bûye. Mala apê wî li gund bû, înca çê mala apê xwe ji wê derê çê mala cîrana û bi şev basxênî gund kirin. Eskertî, qorucî basxênî gund kirine û ew xwe yê gund hevdu girtine birine. Royê sisiya li qulpê nezaretê de me yanî salxê wê hilanî. Ema ji wê pê ve yanî dedim xeberkî jê tune. Du birayê Efîfe Mîntaşê di salên notî de hatine kuştin. Yek li nav Amedê, yên din jî piştî ku hatiye binçavkirin, hatiye windakirin. Her du jî birê min in. Ev ya li Dirtyolê diçî ji xwe pasexana xwe. Alişvêrişa pasexana xwe ji xwe dikir. Hêna negihîşt pasexanê berdanekî. 120 rona destê wan de sax ma. Yanî wan guha xezeta wan, xezete Nedresin xezetesî hebû. Hûn ana karin derxînin. Hatice Tekdağ, hevjînê Alî Tekdağ e. Ew jî dibêje, hevjînê bi dehan caran hatiye girtin û rastî îşkenceyê giran hatiye. Tim dabitin ser mala me. Polês dabitin. Wî gelek car girtin. Yanî her dora girtin. Du me, sê me, şeş me. Wera kî zor û zulma kî li me kirine. Min û wan di layê xwe di destê hev de kişand, layê min girtin avêtin erdê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Darbeya leşkerî ya ne fitne serfirazî di dîroka Tirkiyeyê de gelek xalên nû anîne holê. Di vî demî de gelek kes rû bi rûyê zordestiya dewletê jî hatine. Du kesên van mamoste ne û ew ji karên xwe hatine dûrxistin. Ji ber vê yekê wan dest pê greva birçîbûnê kirin. Li hin encamê vê çalakiyên ket pêşiya wan. Darbeya leşkerî ya ne serfirazî di dîroka Tirkiyeyê de dest pê gelek xalên nû kiriye. Û ji roja darbeyê heta niha rewşa awarte jî berdewam e. Di vî demî de operasyonên berfireh dest pê kir û gorî agahiyan heta niha dora 100,000 kes hatine binçavkirin, her wiha dora 50,000 kes jî hatine girtin û di nav van girtiya de zîdetirê 200 rojnamevan jî hene û di heman demê de jî nêzî 138,000 kes jî ji karê xwe hatine dûrxistin û di nav van de jî gelek mamoste hene. Du kesên ji van mamostan Nuriye Gülmen û Semîh Özakça biryara destpêka greva birçîbûnê kirin û wan xwest ku bi vê rêyê dîsa mafê xwe mamostayiyê bistînin lê biryara binçavkirina wan hat dayîn. Zordestî, binçavkirin û girtinê ew neçariya wan nîşan dide. Ew nikarin mafê karê me, mafê me yê mamostatiyê ji me bistînin. Em ê heta dawiyê hêviya xwe biparêzin û dê têkoşîna me berdewam be heta em bi ser kevin. Nuriye Gülmen dibêje, dibe ku tekoşîna we ji bo kesên dijin rêyên hêviyê veke. Evet, bizi tutuklayabilirler. Erê, ew dikarin me bigirin, qasî ku di destê wan de çi nîşan nîne. Em dizanîn ew dikarin vê yekê bikin, lê em bin pêxistinê red dikeyn û ev têkoşîna me yê di girtîgehê de jî dê berdewam be. Ji ber vê yekê ew neçar in. Wekî min gotî cenga me ya di girtîgehê jî de be dê berdewam be û ez bangê li hemû kesan dikim ku berxwedana xwe li derve jî bikin. Em baş în, em ê baştir jî bibîn. Silav û rêz ji bo hemû kesan. Hem biryara greva birçîbûnê hem jî biryara binçavkirina wan di seranserê Tirkiyê de gelek deng derxistiye. Lê ew dibêjin ne mişkul e em li ku derê ne. Li derve jî û di girtîgehê de jî tekoşîna me nê berdewam be. Rojnamevanek li Herêmê Kurdistanê ji ber raporteyekî ya wî hat binçavkirin. Hat diyarkirin ku wî rojnamevanî bi taybetî yê televîzyona NRT'ê raporteyek li ser mamosteyek ji ber tawana diziyê bû 11 sala hatibû cizakirin û li ser wî raporteyek amade kiribû. Ji ber vê yekê ew hat binçavkirin. Dadgeh rojnamevan Aram Baxtiyar ji bo reşkirina biryara dadgehê û weşandina agahiyên ne rast tawanbar dike. Piştî sê salan bajarekê Tabqayê ji aliyê HSD ve hate rizgarkirin û rûniştvanên bajêr bi hêvî ne ku jiyana xwe wek bere bê DAIŞ û bi kêfxweşî berdewam bikin. Nûçegervan Mahmûd Balî ji Tabqa ev raport ji we re amade kiriye. Dema ku mirov di nav bajarê Tabqa de digere li ser dîwaran û di orteya qadan de sloganên DAIŞ bi rengên reş bala meran dikişînin. Û di her qadekê de çîrokek heye. Di heyama sê salan de ku Tabqa di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de mayî gelek çîrokên kuştinê, talanê û serjîkirinê li ser zimanê xelkên herêmê tên gotin. Li gorî welatiyan ku di meydana sereke de li nava bajêr ku tê naskirin bi qada serjêkirinê gelek mirov hatin kuştin û laşê wan bi rojan dihat daleqandin. Welatiyan diyar kir ku laş û seriyê mirova her tim di qadan de hebûn û ew jî ji bo ku her kes bibîne da ku tirs û xof her tim di dilê wan de be. Li vir xelk dikuştin û dihiştin ku her kesek li wan temaşe ke û ji wan bitirse. Ji bo ku kes nikaribe tiştekî bike. Wek nimûne, eger kesek telefona xwe di dest de be, dê bêjin ew wêneya bingehan digire û dê wî bînin vir, bikujin û sê çar rojan bihêlin û pişt re bavêjin zibilxanê. Ji berî çar sala heta niha me tîror dikin, xelkê sêdare didin û dibirin û li vêrê xelkê dikujin. Welatiyên Tabqa tînin ziman ku jiyana wan gelek xerab derbas dibû û wan nizanîbû kîjan demê dê werin girtin û ew nikarîbûn serbest bigeriyana ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê her tim di nava kolanan de digeriyan û her kesek ne li gorî wan bû dihat girtin. Her wiha gelek pêdîviyên jiyanê tune bûn û herêm kiribûn wekî zindanekî mezin kesek nikarîbû jê derketa. DAIŞ bi ser me de hatin û çi nema bi me nekirin. Ne xwendin û ne perwerde ma. Zor tund bûn li ser hîcabê. Eve kiça min li ser hîcabê tore kirin. Caran dibêjin ya mezin e, an ya biçûk e, yan ya bejin kurt e. Xwedê alîkariya xelkî biket. Ne kar û kasibî heye û ne dirav heye. Xelkî pêdivî bi parçeka nanî heye. Em gehiştîne qonaxa sifrê. Tirs û xof ji kuştinê û serjêkirinê rewşa jiyana welatiyên Tabqa bû di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de. Lê niha piştî rizgarkirina bajêr welatî hêvî dikin ku jiyana wan were guhartin û ew rojên reş ji bîr bikin. Ji sala 2014 de dema ku çekdarên DAIŞ'ê ketin bajarê Tabqa li vê meydanê bi sedan xelk hate kuştin û ji wê demê de ta niha Xelkê Tabqa di tirs û xofê de jiyan dike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Tabqa. Şerê dirêj û dijwar li Sûriye her roj encamên nû tîne holê. Bi taybetî ev encam bandoreke gelek xirab li ser jiyana sivîlan tîne holê. Bi taybetî li bajarê Reqqayê û hat ragihandin ku Hêza Sûriya Demokratîk gelek nîzê vê bajarê bûne û sivîlê li vî bajarî dimînin hewl didin ku derbasê aliyê bin kontrola Hêza Sûriya Demokratîk bibin. Her ku şer nêzîkî bajarê Reqayê dibe, xelkên Reqayê bi hejmarên pir mezin jê koçber dibin. Bi hezaran sivîl ji dojeha DAIŞ'ê direvin û ber bi deverên ewle yên rizgarkirî ve tên. Bi destpêkirina operasyona Reqayê her ku nêzîk dibe, şer û pevçûn wê derê girantir dibin û bi sedhezaran sivîlên Reqayê jê direvin û ber bi kampa Eyn Îsa ve tên. Wek niha ev dîmenên ku em dibînin xelkên Reqayê ji Reqayê direvin. Ji bo pêşwaziya koçberên Reqayê Encûmana Sivîl ya bajarê Reqayê du kampên sereke amade kirine. Yek li Eyn Îsa û ya din li bajarokê El Kerama. Her wiha bi dehan Kampên din yên biçûk yên demkî hene ku bi hezaran tê de di şert û mercên pir zehmet de jiyan dikin. Me heşt lawên xwe winda kirin. Ne me xîvetek heye ne tiştek. Em du malbat în, neh zarok û du jin û du zelam. Qet tiştek nedaye me. Em li ser hêsîlan xewê dikîn. Zêdetir me tiştek nîne. Sewêna şî erba xems merahil nizûh. Nêzîkî em çar qonaxan de koçber bûn. Ji gundên bajêr, ji herêmekî bûya dî. Helbet em ji lêdanê, ji birsê û ji van bûyeran reviyayn. Û em hatîne vêre. Gencan pêşwaziya me kir, pêşwaziyek gelek baş û jêhatî. Lê weke min got, kêmasiyên me gelek hene. Ya ji hemiya giringtir av û pakêtên xwarina hazir in. Encûmana Sivîl dibêje ku gumana me heye hejmar pir bilind bibe û karîna di destê me de jî sînordar e û têra pêşwaziya hejmarên bilind nake û saziyên navnetewî yên mirovahî bêdeng in û alîkariyê nakin. Me pêşwaziya derdora zêdî 20,000 însan me kir. Em bi îmkaniyatê xwe hane hindik me em em derfetê xwe hindik em me pêşwaziya vî gelî kir. Em ji wan re avê didin wan, nan didin wan, mewad xîzaî didin wan. Bes hema ew koçberê tên gelek in û jimar gelkî zehf e. Em yanî îmkaniyatê dest me de têrê nakin. Em bangîn dikin munezematê navdewletî bi erkê xwe yî însanî û ê exlaqî rabin, pêşwaziya vî miletî bikin, alîkariya vî miletî bikin. Ev gelê me Reqayê ji ber zilma DAIŞ hatiye, ev gel bi çolan ketiye, yanî ev munezemat gerek bi rola xwe rabin. Li dervayî kampa Eyn Îsa û El Kerama û li ser riya revê bi hezaran sivîl li çol û beyara mane û piraniya koçberan ji zarok û jinan e. Di vê rewşa trajîdî de radeya belavbûna nexweşiyan bilind dibe. Nexasim ku rewşa hewayê ya herêma Reqayê pir germ û toz e û ev rewşa hewayê dibe sedema nexweşiyan bi taybet ji bo zarokan. Beriya destpêkirina operasyona Reqayê bi hezara xelkên Reqayê jê direvin û ber bi kampa Eyn Îsa ve tên. Niha li gorî texmîna rêveberiyên Encûmana Sivîl ya Reqayê ku dibêjin bi destpêkirina operasyona Reqayê guman dikin ku bi sedhezaran ji Reqa birevin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Eyn Îsa. Bekîr Amîr Qasim ji aliyê DAIŞ'ê ve hat kuştin. DAIŞ ew ji bo propaganda dijî wan tawanbar kir û biryara kuştina wî da. Nûçegiyanê Dengê Amerîka Kawa Emer serdana malbata Bekîr Qasim kir û ev raporta taybet amade kir. Di tevliheviya bûyeran de rastî gelek caran nixamtî dimîne. Mijarên ku ji bo xelkê xemên rojane ne û pala wan dikişînin, em li gel mîvanên xwe bi awakî serbixwe û bêalî guftûgo dikin. Şopandina rastiyê bi riya parvekirina bîr û boçûnên cûrbecûr, ew bingeheke sereke ye bi rastî ji bo avakirina pêwendiyekê û herwiha baweriyê li gel temaşevanan. Mîhrîcana Arên Mîrkan ya Jinan ku îsal ya duduyan tê derxistin li Efrînê dest pê kir. Di mîhrîcanê de bernameyên çandî, hunerî û sporî têne pêşkêşkirin û gelê Efrînê jî eleqeyeke germ nîşan dide. Mîhrîcana ku ji aliyê Yekîtiyê Jinên Ciwan ve tê darxistin, roja Sêşemê li Navenda Çand û Hunerê li Efrînê dest pê kir û heta dawiya vê heftê jî dewam dike. Nûçegera Dengê Amerîka li Efrînê Newroz Reşo ev raport amade kir. Werza duyem a Mehrîcana Jina Ciwan a Arî Mîrkan li herêma Efrînê didome. Di mehrîcanê de jinên Efrînê yên ciwan çalakiyên çandî, hunerî û werzîşî pêşkêş dikin. Mehrîcana ku ji aliyê Yekîtiya Jina Ciwan ve tê lidarxistin, duh li Navenda Çand û Hunerê li bajarê Efrînê dest pê kir û ta dawiya heftê didome. Di vê derbarê de endama Komîteya Amadekar Nesrîn Elûş ji Dengê Emerîka re axivî. Festîval çandî, hunerî, werzîşî ye. Zaten rojê yekemîn duhû bî, helbest bî, resim bî, eşgal yedewiyê bîn û xwarinê folklorî hat çêkirin di rojê yekemîn de. Em niha di rojê duyemîn de ne. Bazdanê folklorî, stran, şanû û cilê folklorî warê erdkirin tê de. Roja yekem a Mehrîcanê de çalakiyên çandî weke helbest, nîgarkêşî, karên destî û pêşbirgên çandî hatin pêşkêşkirin. Îro çarşemê jî Mehrîcanê bi çalakiyên hunerî dûm kir. Beşdaran stran, muzîk, govend û cilûbergên folklorî pêşkêş kirin. Her wiha şano jî hate pêşandan. Ev çalakî cihê şanazî û kêfxweşiya haziran bû. Min Zîlana destpêkê vê festîvala jinên ji wan ê jiyanê hemû jiyanê pîroz dikim ji ber ku em pir kêfxweş bûn vê festîvalê ji ber ku em xuya bikin vê festîvala vê em xuya bikin ne tenê ina şer heye Şano hene, stran hene, govend hene. Bi çanda xwe em ê bêlin reng dilê civakê şa bikin û rengekê bidin jiyanê. Hêjayî gotinê ye ku çalakiyên mehrîcanê ta roja îniyê didomin û tê payîn ku sibe pêşbirgên werzîşî bêne lidarxistin di lîskên futbol, basketbol, şitranc û hinên din de. Her wiha roja dawî dê tîm û kesên serkeftî bêne xelatkirin. Duyemîn Mehrecana Arîn Mîrkan li Efrînê peyama xwe got ku li vî bajarî ne tenê şer e û bi vê awayî çalakiyên xwe didomîne. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Temaşevanên delal ew bû Kurdvizyona vê heftê ku me ji we re pêşkêş kir. Em bi hêvî ne ku bername bê dilê we bû. Nêrîn, rexne û pêşniyarên xwe bi rêya Facebook, Twitter û e-mail ji me re binivîsin. Heta careke din bimînin di xweşiyê de. Min xêr xweşiyê.